بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bîner û bawermendên hêja û delal ev dem hemû demê we bi xêr û xweşî bin, silavên Xuda li ser we bin. Bi navê Xwedayê Dilovanê Dilovîn em dest bi xelekeke nû ji bernama Bawerî û Civak dikin. Belê beşdarên hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Mijara xeleka me li ser zanist û bandora wê. Giringîn zanist û bandora wê. Belê beşdarên hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Berê dibêjin zanebûn ronahî ye û nezanebûn tarî ye. Bi rastî di riya zanebûnê de dema ku mirov li ser xwe disekine û xwe fêrî ilim dike mirov pêş dikeve. Ew civaka ku xwendevan be û li xwendinê xwedî derkeve bêguman wê civakeke pêşketî be, serkeftî be. Lora miletê wê civakê li xwendinê xwedî derketin. Hege em dên û bala xwe bidin dinyayê birayê min xweha me. Tê binerê welatin kavilî xerabe ne. Tê binerê dagirkerî derbasî tê de bûye, bindestî xelkê bûye. Tê binerê ew civakaya zilm û zordarî tê de peyde dibe. Tê binerê ew civakaya wekhevî, hizkirin, biratî tê de peyde nabe. Civakeke ji hevbela ye. An miletê wî welatî miletekî ne hevgirtî ne ji hevbela ye. Sedema wê çi ye? Ku miletê wî welatî li ser xwe nesekinîn û li xwendinê xwedî derneketin. Lê belê dîsa hege didên û bala xwe bidê dinyayê birayê min xweha min. Tê binerê welatin ava ne. Qesrê wa bi ser ewra ketine. Tê binerê zilm û zordarî di wî welatî de peyde nabe. Ew welataya welatekî xweş e, wekhevî, biratî, hizkirin tê de peyde dibe. Bindestî xelkê nebûye û qîma xwe neanîne ku xelk dagirker bin ser serê wa. Yan bindestî xelkê bibin. Û hege tu li sedema wî miletê wî welatî binirê çima ev tiştaya tê de peyde bûye, dîsa xwandin e. Çima lora li xwandinê xwedî derketin xwe fêrî îlim kirin û zanebûn ji xwe re kirin armanc an xwandin ji xwe re kirin armanc ro bi ro xwe pêş xistin û bi ser ketin. Ji bo vê yekê xeleka me li ser giringiya zanist û bandorê wê. Bêguman gelek pirsin me yê giranbuha di mijara me de hene. Em ê temama ji mêvanê xeleka xwe bikin. Mêvanê xeleka me Mamoste Ebdilhemîd Hemo, lêkolîner û mamosteyê olî. Em jê dibêjin tu bi xêr hatî bernama me, bernama bawerî û civak. Xêra Xwedê li te bê Seyda, we spasiya te dikim û spasiya qenatê Rojava dikim, Rojava dikim ku dîsa ez hatim vê programê. Û belkî tiştekî bi fêda em ji ê ku li me dihisênê û ê ku me dibînê em ji wan re bêjin. Ya ehlen we sehlen Seyda. Û em jî kêfxweş in mamoste ku carê tu li me dibê mêvan û tu xeleka me bi rastî jî tu zengîn dike bi bersivê xwe yê giranbuha. Xwedê ji te razî bê. Ji xwe mamoste mijara me li ser giringiya zanist û bandora wê. Eywa. Zanistî an xwandin an ilim têmnerê her kes ji me bi hacetê bi al wê ve ye. Û dibê xwestekekî raserîn yanî xwestekeke ku bê wê nabe li dinyayê. Gelo çima? Seyda ilim û zanebûn û xwendin ew çiraya ku rê ji xelkê re divekî û rê didê pêşiya alemê û mirova û bi destê wa digirê ji bo wa bigihênê devereke bilind û bi qedirî û bi qîmet. Ew destê wa digirê ku bigihê devereke bilind li dinyayê û ê ku nêta wî ji Xweda re bê û nêta wî ku bidê miletê xwe û welatê xwe xêrê bidê û menfeetê bidê li axretê jî kê qîmetî wî û menzîla wî û qedrî wî çê dibê. Lê eno dinya bê weke ku berî niha jî te got bê zanebûn û bê ilm û bê merîfet dimênê di taristanê de. Ilm wa derdixê ji wê taristanê û dibê ronayî û divê deverê xweş û dibine bi qedirlî û bi qîmet. Ev gotineke rast e bêgoman wek ku te anî ziman. Yanî xwendin jî mîna av û xwarinê ye. Mîna av û xwarinê ye. Bê wê nabe. Lora bê wê nake mirov xeşîm dimîne, mirov nezan dimîne, mirov li paş xelkê dimîne. Ji bo vê yekê em dinerin ku ew kesê ku xwendevan be, ew kesê ku fêrî xwendinê bûye, fêrî ilim bûye, tê binerê ku mirovekî xwedaqedr û qîmet e. Lê belê em lêpirsîn dikin çi giringî û faîda ilim ji xwediyê wî re ye, em dizanin fêdakî raserîn e, lê em dixwazin got ji me re şîrove bike. Ê ku bi ilim bê û bibê ji ehlil ilim û elametê ulema lê xuya bike dibê bi qedr û merîfet û menzîle û mekanet li cem alemê. Ya dîtirê ew îlmî wî jî kê dihêlê ku xelk mihtacî wî bin û bêne bi ser de û jê re diriya wî re û diriya wî re riya rast re nas kin û di wê riya rast re bimeşin ji bo tê de bikina rehetiyê li dinyayê û li axretê. Û dibêjin inu îlim hevalê xwe xwediyê xwe hîraseta wî dikê û wî dihefizênê û te'da kesî nikarê lê bikê fel'ilmu yehrusu sahiba el'ilm yehrusu madem kî îlim ev merkeza ha heye û ev qîmet ji xwediyê xwe re çêdikê û ev qîmet li dinyayê jê re çêdibê û qîmet li axretê jê re çêdibê fe ê ku zane bê û bi aqil bê û fehman bê û xwedî eqil bê gerek bê ser riya ilim. Dûvre tişkî dî jî heye inu evê ku ilim dixwênê û fêdê ji ilmê xwe dikê û ilmî xelk jî fêdê jê dikin xêra wîna dûv de dimênê heta ku ji dinyayê jî herê. Li dinyayê jî guherî. Lê en wextê ku çû û berê xelk elimandina û xelk dane xwendin û xelk bi ilm naskirina ew dû vî de dimênê. Ew xêr dû de dimênê femana zalik inu ilm fêdê didê hevalê xwe di dinyayê de jî û fêdê didê hevalê xwe heta ku piştî ew hevalî wefat jî bikî. Berê rast e. Piştî wefat bikî. Rast e yanî wek ku te anî ziman. Zanistî û zanebûn xwediyê xwe diparêze. Dema ku mirovekî zane be nakeve pîlanê xelkê de û bi gotê xelkê jî xir nabe. Çima mirovekî zane ye û ew mirov zane ye ne şert e ku emer temen mezin be an xort be an ciwan be yanî û ne şert e jî ku zilam be an jin be jî. Dema ku mirov mirovekî xwendekar be, mirov zane be, Mirov ew ilmê mirov, ew zanebûna mirov, mirov diparêze. Û wek ku te anî ziman jî dema ku biçe civakê wê gula civakê be û lêpirsînek civakê hebe lora evaya xwe da ilm e wê pirsê wa temam jê re bin û li benda bersivekê şêrîn jê dikin wek ku ana em pirsa ji mamosteyê xwe dikin. Exlebê hevalê enbiya a pêxembera xort bûn. Xort bûn. Û ê ku bi Resûlullah re bi pêxemberê me re aleyhî selatû weselam exlebê ê dorayî xort bûn. E'lemu Resûlullah dibê e'lemukum bil helalî wel heram Muad ibn Cebel. Eqra'ukum li kitabillahi Ubey ibn ibn Ka'b. Ve hakeza. Ve îzen ne şert e ku inu mezin bê bi emir wila biçûçik bê. Madem kî alim e û sahibê ilm e qîmetî wî çêbû. Emir lê nameyzênin, mumkin e emrê wî biçûçik bê û xeyrî wî emrê sê çar emrî wî kiribin, lakin ew pêş e. Kê ew da pêş? Ilmî wî ew da pêş. Berê rast e. Ilmî wî ew da pêş. Berê jî dibêjin, dibê ku te pirsî ji kalekî zemana an ji xortekî zane. Îce seydayê me em ê vegerin mijara xwe. Em dinerin Xwedê Teala qedir zêde daye mijara ilim. Û belkî 779 cara peyva ilim û muşteqatê wê di Qur'ana pîroz de aniye ziman. Her wiha pêxember silavên Xweda lê gelek xiwêtî di milê zanebûnê de, di milê xwendinê de, di milê ilim de li me kirine. Lê belê Wek lêpirsînekê dikeve navê de. Dema ku Xwedê Teala şanê îlim bilind kiriye û em me dît di Qur'ana pîroz de dema ku bavê me Adem fêrî îlim kir û bû sedema ku melaîket jî bejna xwe jê re tewandin. Lê em divin ku em ji devê te bibîzin û tu vê yekê ji me re şîrove bike. Seyda Mamosteyê ewil û weke dibê muellim el ewel Rabbil Alemîn e. Û ne'm billah. Û ew zekirand Adem bi ni'ema bi ni'meta xwe û bi fedla xwe inu ya Adem fedla min ser te heye û ni'meta min li cem te heye û şukurê min gereke tu bikê li'ennu min te elimandî. Tu di di warê cehlê de bûyî û min te anî warê ilim. Û wextê ku min te elimandî min merkez jî da te. Çi merkez min te da? Tu bûyî ser melaîketa re. Tu bûyî ser melaîketa re, ev melaîketê min jî min gote wana herin jê re sicûdê. Sicûdê lîennu ew bi ser we ket. Bi çi bi ser we ket? Bi ilmê ku min ew elimandî. Ka delîle ku ku Xwedê ew elimandiya? Delîla me Quran dibêje, çi dibêje? Ve elleme Ademel esmae kulleha. Cemî'ê tiştê di dinyayê de ji Rabbil Alemîn Adem elimand femana zalik el muallimul ewwel fid dunya huwa Allahu subhanehu ve teala. Piştî ku Adem elimî vî tiştî ha men mekaneta wî çê bû? Menzîleta wî çê bû? Madem kî mekaneta te çê bû ya Adem û min ti qed xistî qedirlî ya melaîketî her ne sicûdê zîra. Fequlna lilmelaîketî iscudû ve îz qulna. Lilmelaîketî iscudû li Adema yani ew bi ser we ket. Fesecedû emrê Xwedê refd nabî. Illa îblîsa kana eba westekbera ve kana minel kafirîn. Taban İblis hinek dibêjî mujtemeyê melaîketa de ya û hinek dibêjin ne mujtemeyê melaîketa ye kane minel cin di fîatekê de bû û bi hezarê sala îbadet kir û menzîla yê bilind bû û qedrî wî bilind bû kete nav melaîketa de welakin ê wî xêr û şer yanî hurriyet el hereke jî er melaîka riya wa yek a. Madem ki Xwedê got wa xelas. Ê ê cin ew jî weke benî Adem in. Heye emir binefizênin û heye emir nenefizênin. Heye biya bikin biya nekin. Dibê ev naş cin bû nenefizan emir nenefizan. İlla iblîsa eba westekbera ve kana minel kafirîn. Dûvra Rabbil Alemîn Xweda minneta xwe xiste sukra zuriyeta Adem de jî. Inu Adem min te elimandî û min zuriyeta te jî elimand. Çilo te zuriyeta min elimand? Wettaqullah ve yuallimukumullah wallahu bi kulli şeyin alim. Wettaqullah ji Xwedê bitirsin û şikurê Xwedê bikin û îbadeta wî bikin û taeta wî bikin lêene hûn wî hûn elimadin û ji cehlê hûn derxistin û ji taristanê derxistin û anîna hûn anîna bin seha ilim û çira ilim û eterîka ilim û di vir jî ki Quran dibêje Er-Rehman alleme el-insana خلق علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان علمه البيان إذا الله سبحانه وتعالى فضلاوی سەر ئادەم هەیە و فەضلاوی سەر بەنی ئادەم هەیە فەضلا خەلقێ ئەو ئەو دەرەجە ئەو دەرەجە بلندە لكن فەضلای ئینو ئەو علماندنش ئەو علماند. Lê belê di Quranê de jî mamoste em dibînin û dema Xwedê Teala bi pêxember re şexiliye û gotiye de di Quranê de gotiye min te eliman tiştê got te nizanîbû min te fêrî tişt nakir tu qet wa tişa nizanîbû. Tu karî vê yekê ji me re şîrove bikî? Xweda ewelê ewelê bavê beşeriya bavê xelkê Adem elimand. Ew Adem jî nebî bû û axirê enbiyaa Muhammed taliya wana Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem got min tu jî elimandî. Min bavê te elimand û min tu jî elimandî. Gerek tu şikrê min bikî û tu teqdîra min bikirê û tu îbadeta min bikî û tu wehdaniyet yekîtiya min a min tê pê binî. Çi dibêjî? Ve enzelallahu aleykel kitabe vel hikme. Kitab Qur'an e vel hikme sunnetê Resulullah gotinî wî ne û emelî wî ye û tiştê ku ew dikî. Ve allemeke ma lem tekun te'lem. Ve allemeke ma lem tekun te'lem. Madem kî te tu ji cehlê xilas kirî û tu ji wê taristanê xilas kirî û tu anî seheta ilm ve kane fadlullahi aleyke azîmen. û Resulullah dibêjî divê divê nehnu ummetun ummiya na min ew xwendevanin la nektub we la nehsub الشهر هكذا وهكذا وهكذا يعني 29 يا 30 فاذا ما اول رب العالمين اول ادم اول انبياء علماند واخر انبياء علماند ودنا بين وادا زاروي ادم جهاتنا علماند فمعلمي اول رب العالمين. Berê yanî bi rastî jî weko me anî ziman li gor lêkolîna me Xwedê Teala 779 cara peyva ilm aniye ziman û tu dinerê jî cudakirin xistiye navbera kesê zanyar û ê nezan. Ê zane û nezan di Qur'ana pîroz de yanî cudakirin jî xistiye nav wa de. Gelo Evaya çima mes çi tê çi wateyê? Seyda li'ennu ilim tiştekî bilind e û tiştekî mezin e û gerek mirov herî bi ser ilm de Rebbil Alemîn wesfê xwe bi ilim daye. Wesfê xwe bi ilim daye. Dûre beyînan gotiye çi? Innu mademkî tu bûyî alim û te ilm xwend maneyê te hate hildan. Tu bilind bûyî. Kê ez bilind kirim? Rabbil Alemîn tu dibêjî Xweda ez tu bilind kirî. Çi me bilind kir? Me delîl yerfe'illahu allezîne amenu minkum wellezîne utul ilme derecat. Maşallah. Derecat. Wallahu bima ta'melûne xebîr. Dûre tişkî dî got ên wextê ku ê ê alim ebê û bilind bû evê dîtirê negihane wê dereca ilmî wî û ne alim in Fe belkî hinek bêjin ya me em na çima ev bilind bû ji me bilindtir bû ma em jî benî adem in. Bê naam tu jî benî adem î bes ew alim e tu ne alim î. Çima ew alim e me Xwedê wilo gotiye got a Xwedê gotiye. Çilo Xwedê gotiye? Qul hel yestewî lezîne ya'lemûne wellezîne la ya'lemûn. Nabine wek hevdû. Qul hel yest qul Muhammed yani bêjî Muhammed ya Muhammed ji war bêje qul hel yestewî lezîne ya'lemûne wellezîne la ya'lemûn innema yetezekkeru ulul elbab kî zanê wa bi meyzênê ferqê bixêne qewa de waxe xwedî eql zanê inu ev na menzîla wî şikirek e û ev menzîla wî şikir e Xwedê ew hilda bi ilm bi ilmê wî çêbû û Rebbil Alemîn xêra wî xwest. û ew xiste vê merkezê hada xêra vî dî jî xwest bes wî xêra xwe nexwest ma di cehlê de û ma di sefê talî de û ê vîna ji xwe re Xwedê xêra yî xwest lakin ew jî ji xwe re pêş ket pêş ket we ma rebbuke bi zellamin lil ebîd. Yanî anha li hal û kewnê dinyayê de mamoste, li hal û kewnê dinyayê de yanî têmnerê her mirovek Xwedê Teala kerem pêr kiriye fêrî tiştekî rengîn bûye. Fêrî tiştekî rengîn bûye. Meselen tê meyzenê karek e. Mirov jê fêm nake. Yê ku jê fêm dike têmnerê bi hesanî wî karî serrast dike. Serrast dike. Ê ku nizanibê wî karî nabine wek hev. Nabine wek hev. Yanî em ê bêjin ev telefona min wek gotî xera bû. Telefona min xera bû. Ez herim cem yekî zane. Wê lê meyzênê kêlîkê wê serrast bikê bidê te. Ez fêrî wê yekê nebûbûm. Ê bêguman di vî karî de ez û ya nabin wek hev dû. Di hal û kewnê dinyayê de ev ê çilo dema ku mirov li ser xwe bisekine û mirovekî zane be, xwendekar be, xelkê fêrî ilm dike, xelkê fêrî xwendinê dike, ê ew û yekî nezan nabine yek astê. Nabine yek astê. Lê belê Tu dinerê meselen Xwedê Teala bi meznaya xwe şademû ji nefsa xwe re daye û pey xwe re melaîketê xwe û yê siya daye kesê zanist ehlê ilim ehlê ilim yani Xwedê Teala di Qur'ana pîroz dibêje Bismillahirrahmanirrahim Şehidallahu ennehu la ilahe illa huve vel melaiketu ve ulul ilm yani çima meselen Pey melaîkete re em ê bêjin meselen ne pêxember hatin, pey melaîke re melaîkete re kesayedin din nehatin çima navnîşan bûn bi ê zanyar, bi ê zane. Lianno Rebbil Alemîn menzilet û mekanet û cih daye ehlê ilim. Wextê daye ehlê ilim ew şehdebûnê ji xwe re didî. Ino ez yek im, Ez wahid ehed im û ez musteheqê îbadeta we me û ez adil im edlê di nav we de çê dikim. Ez şehadebûnê ji xwe re didim û melaîketê min jî şehadebûnê ji min re didin. Ê melaîket şehadebûnê û kî jî û ulema ulema şehadebûnê ji min re didin. Madem kî ulemayê Amil û ulemaê muxlis şehdebûnê jî min re didin, femana xwe win jî kê divê win bidine dû vana û win şehdebûnê ji min re bidin. Ênu ez wahid ez yekî wahid ehed im û ez musteheqê îbadetê me û ez adil im. Zulmê li kesî nakim. Çi delîla te heye divê? Delîla min Quran dibêje, Şehidallahu. Ennehu la ilahe illa huwe, şahdebûn ji xwe re da inu wehîd e, wahidun ehed. Wel melaîketu, şahdebûnê jê re din. We ulul ilmî, ew jî kê ehlê ilmê jî kê şahdebûnê jê ilmê nafi û ê qenc û ne ê sehar û ê ê ê zoran û serserî. We ulul ilmî qaimen bil qisti inu Allahu subhanehu ve teala adil ve la yezlimu eheden. Şehid Allahu ennehu la ilahe illa huve vel melaiketu ve ulul ilmi qaimen bil qisti la ilahe illa huvel azizul hakim. Feîzen merkezekî mezin dane ehlê ilim ku ew bûne dereca siya. Dereca ewil ya Rabbel Alemîn e, ya dûtirê ya melaîketî ye, ya siya Xwedê ew îstîfa kirina, ew neqandin ku xistine dereca Yani ya siya. Tê naskirin li gor ku ez te fêm dikim yanî ew kesê zanyar bêhtir nas dikin yekîtiya Xweda. Got Xweda kî vî gerdonî heye bê bê heval e bê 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 mesîl e yanî Xweda ke Xweda kî tenê vî gerdonî birêve dibe. Ev jî di kurdeka di riya zanebûnê de û aqilekî serrast di qehfê wî de bû. Ji bo vê yekê giha fêrî wê yekê bû ku Xweda kî tenê vî gerdonî bi rê ve dibin. Innema yexşallaha min ibadihi'l ulemâ. E wella min ê ew bigota ji emrê te jê em diriştê ka wê jî bêj. A li'ennu seyda wextê ku niha dinya şeva û taristan e. Kehreba heye. Ku ro nêzîk dibe ro nêzîk dibe derdikeve hino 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 nema yek bê kehrebê dihisê û ew şewqa wê kehrebê diçê. Diçê. Wextê ku ku ro nebê kehrebe xwe dibînê inu wela mana tişkî mezin ew va ez rehinkê didim. Lakin wextê ku ro derket çiqa nêzîk dibê ew dewra wê na ê kehrebê diçê. Ulema jî wextê ku ê cahil bê xwe dibînê tiştekî mezin. Wextê ku xwe nas kir û bû îlim û bû marîfe û bû Quran û hedîs û hinu hinu mezinaya Rebbil Alemîn li ber xuya dikê û hinu hinu ew nadibînê ku inu wela cem Rebbil Alemîn ew ebd a û feqîr a û mihtacê wî na ye. Febitalî dimey Rebbil Alemîn mezinaya wî jê re xuya dibê û bilindbûna wî jê re xuya dikê fe ew ekserê na bi xelkê ê ku ji Xweda ditirsin. Innema yexşellaha min ibadihil ulema. Mezinaya Xwedê nas dikê û piçûçkaya xwe nas dikê û dolemendiya Xwedê nas dikê û feqîriya xwe nas dikê, divê manayê na ez însanekî ez ê di heddê xwe de bim. Ez ê di heddê xwe de bim, tecawizê hedde xwe nekim. Innema yexşellaha kî ji Xwedê ditirsê? Bêhtirî ji her kesî. Ji her kesî el ulema. El ulema. Innema yexşellaha min ibadihi el ulema. Subhanallah. Ekseru nasi xişyeten min Allah humul ulema. Sedaq. Seydayê mala te ez wilo bi xem û xeyala birê ba Hezretê Mûsa silavin Xuda lî. Aleykum selam ve rahmetullah. Seydayê Seydayê me te ez birim Suretil Kehf. Dema ku beşdar jî zanibê em behsa çi dikin dema ku her sinete her heftî em Suretil Kehf bixwînin beriya mêja xwe dibê. Tê min erê dema ku Hezretê Mûsa silavin Xuda lî. Bû hevalriyê em dibê Xocê Xezir. El Ebdussaleh. El Ebdussaleh. Xocê Xidir. Em wilo bahweriya me inu Xocê Xizir e. Gava yekemîn çi jê xwest? Nebiyullahî Mûsa pêxemberê Xwedê Mûsa aleyhîsselam pêxembere min ulil ezm a. Enbiyayê me rusul pênc ulil ezm in. Ev ezmê wa şedîd e û gelkî qewîn in. Û barê wa giran e. Şexsiyata wa giran e û şexsiya wa qewîn e û barê xwe raştinê de. Nûh, Brahîm, Mûsa, Îsa aleyhimus û Muhammed aleyhimusselam. Ma zalik li ger ku unu Mûsa ji ulil ezma û nebî û resûla lakin giha merhelekê inu fiyek heye ebdekî saliha ew ilmin cem wî heye li cem te nîne ya Mûsa. Sedema wê çi bû? Mûsa bang kiribû di Benî Îsraîl de. Got ez ji min zanetir tune. Abed a. Vê cerabû jê re Rebbil Alemîn got tê çêfla Mecme'il Behreyn tê li wê dê ebdek heye tê meyzinê ew ilmen cem wî heye ew ilm cem te nîne ya Mûsa. Ew çi ilm e? A ilmul ledunnî indallahi subhanehu ve teala ilmul ğeyba. Dibê ez çû got dît ew ebd dît elmim qiseta wî dûr dirêj e. Mûsa çi gotê? Got tê hêlê ku ez bi te re bimeşim. Tê min re meşê ji bo çi? Gotê ji ilmek li cem te heye ji bo tu bielmînî. Wek şagirtîkî tu bielmînî. Ê got tê min re meşê bes tu nikarî bi sebirî lî eno ilmê li cem heye zû bi zû tu îstîab nakî. Sebir jê Belê ez ê bi te re meşim û ez ê bi te re meşim û ez ê biya te kim û ez ji riya te dernakevim û ez gotina te li erdê naxim Ne weke tulabê me yên ha ku mesel qîmetê mielim nagirin û îhtîmamê nadine mielimê xwe û pê dikenin. Lê ew qîmetê ilm nas nakin. Wextê ku îmetê qîmetê ilm nas kê wê bê ev na mineta wî ser serê me. Bavê me ez danime dinyayê bes evîna bi destê min girt û ez bir me bilind kirim. Li dinyayê û li axretê. Dibêje Qale lehu Musa. Hel ettebi'uka ala en tuallimeni mimma ullimte rushda? Qale inneke len testati'a me'i sabra. Sabr jê divê. Testati'a me'i sabra. Ve keyfe tasbiru ala ma lem tuhit bihi khubra. Tiştek ez şer bikim bêjim ez talimên bes nizanê çi kem. Qale seteciduni inşaallahu sabiran ve la a'si leke emran. Tiştê gotibêjî Ez destê te me weke ku mirî di destê îwî dişoyî. Tu çi bêjî ez ê weke te biçim. Tu bêje çep çep rast rast. Madem kî ez hatime bielimim û tê mielimênê ez tabî te. Wela a'sî leke emren. Û pê re meşiyanî vê ca tişt nedîtirê dîtin. Elmuhim. Yanî xwesteka yekemîn got jê xwast. Got bielmê pê re bimeşê ji bo bielmê tiştin ilmek cem wî heye cem Mûsa nîne. Ev ilmê hene Mûsa aleyhîsselam û Xidir aleyhîsselam ev ilmê hene li cem vî heye ez hatime got tu elmînî. Û hinek sehabiyê Resûlullah û piştî sehabiyê hinek ji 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 mesafeta 3000 kîlometr diçûn Ji bo ku hedîseka Resûlullah nas kir. Ji bo ilmî. İbn Abbas dibê ez diçûma cem ê xwediyê hedîsa me ez diçûm ku wî wextê razanê ya wextê xwarinê ya ez devê derî dima me rûniştî û xwe dirêj dikîm û hewa li min da û icab ser min de dihat û zuxur bi ser min de dihat heta ku ew derdiket. Got ez çima ya ibn Emmî Resûlullah te li virî? Wela ez hatime cem wî hedîsa te. Ê te li min te li derî dabana ez ê derkevim bê na ez nikarim te te îz'ac bikim heta ku tu derkevî tê ji min re bêjî. Felîzalik ê ku li ilm bigerê û bixwaze bibe ehlê ilm divê mutewadi bê û nefsê cem nebê û qedrê mielimê xwe bigirê û qedrê ustazê xwe bigirê heta ku fê bê. Erê wela teyî divê. Divê la yenalul ilma mustehin wela mutekebbir. Sedaq. Ê ku fedî bike nikarê xecûl bê û nepirsî manayê ne te pêş nakeve û tu mutekebir jî bê mala xwe rûna. Hezretê Elî Xwedê jê razî bê dibê ew ne sêwî ye ew kesê ku bê bav an bê dê be ew sêwî ye ê ku bê ilm û edeb be. Ê ku bê ilm û bê edeb be. Ew bê leyse el-yetîmu yetîmul ummî wel ebî welakin el-yetîme yetîmul ilmî wel edebî. Yanî rastî jî wek ku te anî ziman dema ku mirov bixwaze fêrî ilm bibe yek ji wan tişta dibê mirov xwe sebir be. Mirov bêhna mirov fire be. Lora bi rojekê û di diwa tu nagê asta ulema. Wek gotî demek dirêj hêr dive sebir ji te re dive. Û ya dîtirê jî wek gotî dibê mirov Mirovekî nimiz be, xwe ji mamosteyê xwe re nimiz bike, wek bavekî ji xwe re lê binere ji ber mamosteyê mirov e û dibê mirov di hezreta wî de jî bi edeb be da ku mirov di riya wî de fedla wî li ser mirov, mirov di riya wî de fêrî ilim dibe. Wilo di vê xelekê de jî rehma Xwedê li seydayê me be, seydayê Mela Hesen û seydayê Mela Saleh, bi rastî jî rehma Xwedê li wa bê di li ser destê wa. Em fêrî îlim bûn û em gihane vê astê û bi taybet û bêhtir jî yanî ez şukra Seydayê Mela Salih dikim, Mela Salih Harûnî rehma Xwedê lê bê, bi rastî jî weke bavekî li ser min sekinî û wek gotî di keda mitala min de ne bes îlim tenê ez elimandim bê ez çilo di civakê de bi çi awayî ez bipeyivêm, ez çawa rûnêm, ez çawa rabim û bi ser de jî ez di ser destê wî ez fêrî ilmê şerîf bûm. Xwedê Teala wî bi rehma xwe şa bike înşeallah. Lê belê mamosteyê giranbuha Xwedê Teala dibê wema utîtum minel ilmî îlla qelîla. Yanî mirov ser tewadeyê ez dibêjim mirov çi qasî xwe zane bibîne bara tu zanibe Xwedê Teala di heqê te de gotiye wema utîtum minel ilmî qelîla. Dema ku Hezretê Mûsa û Xocê Xizir dibê ketine qeyikê de, meyzandina teyrikî ji wayê masiya nikilê xwe di avê de kiriye û bi firê ketiye. Gotiye ma vî teyrikî çiqas ji avê bir ku got nikilek e. Got ew ilmê li ba min û li ba te ji ber ilmê Xwedê ve bi qasî ew ê ku teyrik nikilê xwe lê xistiye. Îce em vegerin mijara xwe. Ji xêra zanist û ilim, ji xêra xwandinê û giringiya wênakê mucîzak ji mucîzatê pêxember bû silavin Xweda lê mucîzakî raserîn û mezin bû. Hişte ku şewqa wê li li hawirdorê dinyayê belav bibe di ilim de. Ji me re şîrove bike. Mucîza Resûlullah ya mezinî hey mezin mucîzatê Resûlullah gelek in zêdeyî 10,000 mucîzatê wî hene bes ya mezinî esasî El Quran. Maşallah. El Quran el Kerîm. يتلألأ بالعلم. أبدا المعجز بأقصر سورة منه. Ev mucîza Resûlullah sallallahu aleyh ve sellem. Di wê mucîzê de ayeta ku ewil ser Resûlullah hatiya di gar Hîra de ayeta ewil ku hatiya gotiye iqra. Ya Allah. Iqra. Mifta mifta ilm û marîfetê elqê xwendina, bixwêne. Ê çi tu bixwênê? Bixwêne Iqra bismî rabbîkel lezî xeleq. Û di wê goçikê de jî kê îşaret û bal bi qelemê vekir. Qelem çima divê in wasîtetî wasîta ilm heta got bielmî bi ilmê divê ev qelem te re bî. Ji bo yê tu bisecilînî divê el ilmu seydun. El-qiraatu seydun. El ilmu seydun vel kitabetu qeyduhu. Qeyduhu. Em ê çilo nivîsênin divê bi qelemê. Xweda Xweda çi daniya ji me re di Quranê de gotiye xîtabe ji Resûl selam Iqra bismi rabbikellezî xeleq. Xeleqel insane min eleq. Xwîna cemidî ewwelê wêna ji wê xwîna cemidî hinekî dihewilê mudga û îzam û hezwe dibe însan. Xeleqel insane min eleq. Iqra ve rabbukel ekremu ellezî alleme bil qelem. Alleme el insane ma lem ya'lem. Dê çilo bavê wa ji cehaletê derxist û ji taristanê derxist û anî saha ilm û riya ilm wilo însan jikî ji taristanê derxist û anî riya ilm û marîfetê û nûr û şewqî. Subhanallah te pirsek anî bîra mamoste. Em di civakê de rûniştî bûn. Mirovekî ev lê pirs ji min kir. Û Xwedê Teala dibê we elleme Adem el esmaa kullaha. Xwedê Teala çilo alem fêrî zanebûnê kir. Min got veger suret Iqra. Elleme el insane bil qelem. Di riya pînosê de. Di riya qelemê de ew fêrî ilm kir. Ne ez bêjim Xwedê Teala di Qur'ana pîroz de suret wextê dibê Iqra ve got ana te anî ziman. Lora bi rastî jî xwendin xulîtka mifta zanebûnê ye û mêjiyê mirov fire dike, bi mirov re alîkar dibe ku mirov zanibe bê çi li pêşiya te ye û çi li paş te ye. Mirov yanî di riya xwendinê de wek gotî xwendin dibe wek mifta Her derî dikarê li pêşiya xwe veke û wek wek got te di destpêkê xelekê de jî anî ziman wek çirayekê ye pêşiya te çi qatarî be ruhnî dike ruhnî dike. Lê belê pêxember dibêje silav li Xweda lê dibê xwestina zanebûnê xwendin û zanebûn û zanist. El-ilmu ferîda ala kulli muslim. Yanî ferdeke. Ka em ê çilo zanibin û temaşevanê me zanibin ku nûxwandin li ser mirov zanebûn ferd e ku mirov xwe fêrî xwandinê bike. Hedîsa Resûlullah dibêje El-ilmu ferîdetun ala kulli muslim. Lakin ulemayê me dibê muslim yeşmelu zekere wel unsa. Jin û mêr. Jin û mêr. Îlim ferîde ye. Dibê ev ferîde seyda wacib e ser însên ku ku zanibê îlim. Dibê ev ferîde heye ferdû eyn heye û heye ferdû kîfaye. Ferdû eyn çi ye? Dibê her kesê ku bi aqil bû û balix bû îlmek jê metlûb e divê zanibî. Divê zanibî. Wextê nizanibê gunehkar dibî. Ku gunehkar dibe Reb Xweda wê muhaseba wî kê roja qiyametê wê hîsab pê re dê dîtin û dûvra heya wî muaqebe bikê û heya berî wî bidê êgir. Çi ilmê ku ferd e ser her însanî ferd û eyn dibe meselen ilmê li mêjî divê tu zanibê li mêj kî, tu zanibê rojî bigirî, Tu zanibê meselen herê wextê tu herî hecê, tu zanibê herî hecê. Ev ilmê hene tu zanibê ên Xweda yeka şerîkî wî nînin ev ilm ferd û eyn e. Ilmê dî heye çi ye? Dibê ferdul kîfaye ye. Bi mane çilo ferd kîfaye? Ne şert e ku dinya hemû bibê mala. Na. Ne ne ferd e ku dinya hemû bibê textor. Ne ferd e ku dinya hemû bibê muhendis. Ên wextê ku kes Mala nebê di mujtemeyê me yê miletê me yê misilmane de hemû gunehkar dibin. Wextê malak dido çêbûn guneh ser wa hate hilandin. Ez bêjnê de ferd û kîfaye. Textoret jî û mamoste jî hemû çik jî ferd û kîfayet in. Divê civakê de peyde bibin. Feîzen em dibêjin el îlmu ferîdetun ala kulî muslim. Ferd û eyn heye bi mane her însan divê ku vî tişî zanibê madem kî giha bilûxî û aqil e û misilman e divê va tişta zanibê. Çi jin bê Çi mêr bî û tiştê heye, tiştekî dî heye ferd û kîfayê ye. Ênû hinek pê rabûn guneh servayî dî tê hilandin. Ne rabûn guneh hemû kevê sukuravayî dî de. Resûla dibêjî tişkî dî dibêjî. Divê ne ku wextê ku tu bûyî tu bû tu bixwazî ilm bixwînî û tu bibirê soxta li ber destê alima ênû xwe re te xwend û hew Ne got te xwend û madem kî tu diçê wê wê sahetê û wî cihî ji bo yê tu bielimê li vê dê cihê te bilind dibê cem Xweda. Xweda me cihekî mezin didê te. Çilo didê me? Resulullah dibêje çi? El-ilmu ferî talebul ilmi ferîdetun ala kulli muslim. Eywa. Ve inne talibel ilmi yestagfiru lehu kullu şey. Dua jî re dikin. Maşallah. Û duakarî wî na. Û yestagfiru lehu kullu şey hetta el-hîtanu fil behr. Maşallah. Hetta hûtê behrê jî kê dua jê re dikin û teleba xêrê jê re dikin. Femana xwe ku tu bixwazî tu bibî qedirlî cem xwe cem Rebbil Alemîn û tu bilind bibî û tu bixwazî xelkê mexlûqat hemû dua ji te re bikin, tu ya ilm bikire. Û Pêxember dibêje jî El melaîketu texfidu ecnîhetiha. Ev vê cedewr ketiye Li talîb el ilmî. Ev hedîse hana sehîhe yanî. Teban em hedîsê ne sehîhe nayînim. Talebul ilmî ferîdetun ala kulli muslim ve inne talibel ilmî yestagfiru lehu kullu şey hatta el hîtanu fil behr. Rewahu Ibnu Maca vel Bezzar ve geyruhuma bi senedin sahih. Cezakallahu xeyren Seyda wextê me bi dawî dibe. Lê em pirsek dawî ez ji Seydayê xwe bikim tê di civaka me de yekî ku hema fêrî pertûkekê bû ya hinekî xwand li ser wê sekinî dimîne yanî li ilmê xwe zêde nake. Û Xwedê Teala ji pêxember re gotiye silavên Xweda lê ino li ser xwe bisekine ilmê xwe zêdetir bike. Dikare vê yekê ji me re şîrove bike? Dibê Rebbil-Alemîn Xweda ji pêxember tiştek xwestiya negotiye ino dawa tiştekî li min bika illa dawa tiştekî tenê li min bika. Dawa çi? Ino ez ilmê te zêde bikim. Dua ji xwe re bike ku ilmê te zêde bê. Çi delîl e ku ino Xweda wilo gotiye? Delîla me Quran a. Ve qul Rabbî zidnî ilmen. Divê negotiye ji Resûl ji pêxemberê xwe re negotiye teleba dawa tiştê zêdebûnê bike illa zêdebûna ilm. Dawa zêdebûna ilm bike. Ve qul Rabbî zidnî ilmen. Ve kul Rabbi zidin fe izen madem ki Resulullah û Xweda dibere ya û wehî jê re tê û Xweda dibêjê we ma yentiqu anil hewa in huwe illa wehyun yuha û Xweda ew ixtiyar kiriye min dûnil beşer û ew xistiye min ulil ezm mea zalik gotiye divê tu daîmen Lav bê û dûv ilm de bê û tu dawa ilm bikê û tu emel bikê ji bo ilmê te zêde bibî. We qul Rabbî zidnî ilmen. Ser ilmê xwe tenê ne ser vî ilmî nesekina daîmen bixwaza ku ilmê te zêde bibî. Erê wella gerek mirov daîmen destê xwe raberî Xwedê bikê. Be ya Rabbî tu me zanetir bike. Tu ilmê me firetir bike. Tu me xurtir bike di mijara ilm de. Tu ilmê me zêdetir bike. Ilm zêde bike. Û em jî ji Xwedê bihêvîn e kerem bik mamoste. Ilmekî nafe. Erê bêguman. Allahumma eûzû billahî min ilmin la yenfa. Ilmê ku nef'ê tê de nebe dibê webal, dibê we alimun bi ilmihi lem ye'melen muezzebun finnarî min qeblî ubbadil wesen. Berê sedeq mamoste dema me bi dawî dibe. Û xeleka me jî bi dawî dibe bêgoman. Rastiyeke te xeleka me zengîn kir bi va bersivê xwe yî şêrîn û guranbiha. Em spasiya te dikin ku dîsa tu li me bû mêvan û gelekî jî em spasiya te dikin. Ehlen ve sehlen Seyda, Xwedê ji te razî bê û ez jî spasiya te dikim û spasiya Qenatê Rojava dikim ku dîsa em hatine bûne mêvanê vê programê û înşaellah ku hinek ji ê ku li me dihisênê û ê ku me bibînê fêdê ji vê gotina me bike. Amîn ya Rabbî Alemîn. Belê beşdarên hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Li vê dirê xeleka me bi dawî dibe. Hetanî bi xelekeke din, hetanî bi mijareke din. Û di xêr û xweşiyê de bin û Esselamu Aleykum we Rahmetullahî Teala we Berekatuhu.